Bonjour à tous, roj baş ji teva re le Lyon et la Petite Écueille. Lyon şêre, Petite Écueille sincaba biçûk yan sîhorka biçûk. Sîhork yanî sincab, bi erebî jê re bînin sincab. Il faisait très chaud. Il faisait très chaud yanî dinya gelekî germ bû. Et le lion décida Et le lion décida de chercher un endroit frais. Şêr biryara xwe da ku li cihekî bigere cihekî sar. Pour pouvoir se reposer ji bo xwe lê rehet ke. Il faisait très chaud, dinya gelekî germ bû. Et le lion décida, décida yanî biryara xwe da de chercher bigere, cherche yanî gerandin e, un endroit frais cihekî sar, frais sar, chaud germ e. Pour pouvoir se reposer ji bo xwe lê rehet ke. Il choisit finalement l'ombre d'un arbre. Talî cihek ji xwe re dît sehka darekî, l'ombre d'un arbre, l'ombre yanî seha û arbre dar e. Sehka darekî ji xwe re dît. Soudain une petite écureuil sortit d'un buisson et passa imprudemment sous le nez du roi de la jungle. Soudain yanî ji nişkê ve fec'eten une petite écureuil yanî sîhorke biçûk sortit d'un buisson buisson et passa. Buisson evaya heşa ji giya ji nav wa giyaya derket sincabek yan sîhorkek passa imprudemment sous le nez du roi de la jungle. Meqsûd yan tiştê ne bêhvil e. Dibe yanî sincabek sîhorkek borî di ber bêhvila şêr re, şêrê melkê daristanê melkê xabê yanî. Roi melik e. Vêce yanî di ber ve çû ew bi xwe vêce wilo tabîrek mecazî danê de gotine sous le nez di bin bêhvila du roi de la jungle. Yanî di ber re çû vêce gotin di bin bêhvila wî re borî. Imprudemment yanî bêintîbah çaxê sincab di ber re dibûre sîhork şêr ne neagehdar e nedît.